Jiyana min nexweştir a lê hatî, gelek gelek. Karê parlemantariyê barekê dî yê giran e dikevte û erkekê girantir e dikevte ser milet me û berpirsyaretiyeka meztir her wekî Rebbil Alemîn ji di Quranê de dibêt, Weqîfûhum innehum mes'ûlûn. Ew dibît enda parleman bargiraniyeka gelek gelek mezin dikevte ser milê wî, pitir pitir êş û azarê tawiletiya xelkî dihesêt, neşêt bêdeng bibît. Yanî rast e gelek endam perlemanê desthilatê me yê teng çil Bexda çil vêrê roja dibin endam perleman mobayl têne girtin Facebook têne girtin kes wan nabînît ne wekî berî bangeşê ye û hîç çalakiyekî jî nakin berê wan ê hizba wan ka di çi biştê destê xwe bilind ke an dane bes ya me bilekis wesanî ne. Perleman neketiye ser sikê xwe yê dirist hikûmeta nî kabîna nî nehatiye pêkînane ve ji ker vedigeret bo her du parta desthilat nakokî navbeyna wan de heta evroke Perleman kara nebiye, lê wek perlemantar erkê me girantir lê hatiye. Rojane em li nava xelkî dayne, çi bi kongreke rojnamevanî bi, çi seredan bi, di nava xelkî de her Zaxo heta Silêmaniyê hatin û çûn me heye û bi erkê xwe em radibîn heta nûke perleman jî pê nehatiye pêkînan. Bes wek nava xelkî de em di nava xelkî de me gul êş û azara di xelkî heye û dengê wan digihînîne cihatet peywendîdar û xizmeta xelkê xwe em dikîn. Vê gavê jî xwe danim kesekê ez şên bêjim çalek van ez kesekê heta bi ser ser layenekê siyasî jî vebim xwe danim kesekê serbexwe çunku eger xwe ew layenê siyasî jî ez bibînim rêkeka rast negirtî an dê rêkeka xelet girîte ber wê gavê ez ê amade me beramberî wan jî birawestim. Di mahîk axiftin ya varê ye.